Binêrin, her kesê ku bixwaze ji Swêdê vegere welatê xwe, wê Swêd 34,000 dolarên Amerîkî bide wan. Eger bixwazin vegerina, Swêd dixwaze bi vê yekê hejmara koçberan kêm bike. Ev biryar wê kengî pêk were, sala 2026an wê bikeve warê cîbicîkirinê. Kemal Hec Xelîl dadwer e li mehkemeyên Swêdê û endamê Encûmena Rêveberiya bajarê Malmo ye. Bi xêr hatî. Kêfxweş bûm te dibî mîvanê min. Serçavê te sax bin. Min hez kir vê bizanibim. Çima Swêd biryareke bi vî awahî distîne yanî 34,000 dolar bide wan kesên ku Swêdê derkevin? Sebeb çi ye? Kek Dilbixwîn destpêkê silav û rêz û hurmet ji te re û ji karmendê Rodaw re û ji hemû temaşevanê we re. Ev mesela dayîna peran û vegera koçberan net meselak nû e Swêd Swêd û karibin koçberê ku hatine Swêd jî vegerînin. Ev her çar hizb yek jî hizbê SD em dibêjin Demokratî Swêd û Moderat Muhafizîn û hizbî Lîberal bi ware û hizbî Krîstî Mesîhiyîn bi ware. Ev her çara mutefiq in ew dibêjin pirsgirêkê Swêd gelekî dikin sukura û dikin esas jê re mesela koçberan. Yani li Swêd ez ji 2014 me ez hatime Swêd ji wê çaxê heta niha gelekî tedaxum çêbû, tiştekî biha bû, kiriya însanan hew însanek li malekê kar bike nikare têre mala xwe bike. Ê dixwazin wek em bêjin pragmatî yanî bi rengekî eno bixwazin eno vê veşêrin va va feşelê aliyê warê iqtisadî de dixwazin mesela eno ev ev pirsgirêk û ev tiştê çêdibin giş bikin mesela sukura koçberan te got di destpêkê de eno hetanî yekî meha yekan 2026an ew dem wexta întixabatê Swêde ji bo hilbijartinê ye. Kek Kemal wê kesek hebe bi rastî vegere. Mesela tê bîra min Almanya jî demekê digot ez ê 9000 10000 dolar bidim Kurdên Başûrê Kurdistanê vegerin pê tiştekî xwe yê piçûk vekin lê zêde kes venegeriya. Nizanim kesek wê li Swêdê hebe ku 34000 dolar bistîne û Swêdê derkeve vegere welatê xwe? Kek Dilbixwîn ew ya hîn ne biryar e, ev ya pêşniyar e. Okey yanî xelkek wê hebe mesela ev biryar yanî ev pêşniyar ihtimaleke 2026an bikeve warê cîbicîkirinê. Erê. Ema ne ez bê ew ew sebebê ku ew xelk hatiye vir yanî di vir de ez hesim hinekî bêhurmetî hêj koçbera re hinekî bi nezrake nerindî til wa dinêr yanî ji ber ino ev kes nehatî vî welatî ji bo wa 34,000 dolarê te bistîne ne ne ji bo wê hinekî ji ber şer riviyane hinekî welatê wan xerabê hinekî şer berdewam e ne hemû kes hatine na ê Ukranî ji vê biryarê derxistine. Ê Îttîhad Ewropî ne tê de ne. Kesê nasname standine û piranî ê û ku li welatê wan herbê û şer hebê di mewasîqê em bêjin dewlî de çê nabê welatek vî însanî vegerînê cihekî şer û xeter ser ser jiyana wî hebê. Mesela heta ê em bêjin bi erebî vê lacê siyasî heta ewna jî ewna jî domnî wê de ne. Ew jî meşmûl in yanî. Ê ev tiştê han ez vê lacê siyasî ma hê tiştek nadixêre bê ser Sûriya. Heta kar min veke. Belê. Tiştekî din meselen Swêdê kek Kemal. Swêdê heta niha biryareke wiha yan jî fikreke wiha kiriye ku li Sûdî li Sûriyê aramî heye, şer tune ye, ew welatiyên Sûrî dikarin vegerin welatê xwe. Mesela niha Almanya û gelek welatên din yên Ewropa wiha difikirin, dikarin vegerin, şer nema. Ne li welatê li Swêdê dibêjin ne ne Sûrî tevayî mesela dibêjin Şamê aramiyê. Li bajar li paytextê mesela aramiyê. Mesela bêjin cihê din hê aramî tune ne. Yanî ti biryar pê nehatine standin ino wela aramî kê û ev kesane karin vegerin welatê xwe. Baş e wê demê eger ez ne şaş bim berî salekê Jiyana hinek kesan ez dibêjim belkî xelkê mê Rojavayê Kurdistanê bûcin. Li Danîmarka li cû a wan kete xeterê bi taybetî ew kesên ku li Şamê ji dayik bûne. Bizzat. Li Swêdê jî ev tişta heye yanî yanî cihê ku ji dayik bûye Şam be hikûmeta Swêdê dikare îqamê nedê û dikare vegerine Sûrî? Walla heta a niha ti kes venegerandine. Swêd heta niha welatê Swêd ti kes venegerandine ino ku Şamê dayik bûye û ino Şamê em bê teşxele û şer nemayê ti kes venegerand. Heta ev ev biryara niha dîsa Swêdî dimeşin ser biryara a a Danîmark. Aha. Danîmark berî berî Swêd ev tişt kar anî û ev qerar biryar derxist. Ev biryar dor du milyon du milyon du milyar û nîv pere wê di bocek dikevne de ya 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 werê yani ya sala 2025 û gelek partî niha li dijî wê sekîne divê ev perê han bedêla wan bikin bikin bidin va kes. Wê de hakimî tu wek koçber çûyî. Ez nêm dêman im. Dibêjine min nêm dêman, nêm dêman dibê wek muhekem ew hakim. Ez teşkîla mehkemê Swêd du siyasî tê de hene. Ez partiya Venstre de me, ez hatim întîxabkirin ku ez bibim endamê mehkemê. Endamê mehkemê. Em du do siyasî ne û sisê jî muwezzef in di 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 teşkîlan bê. Em divê mehkem li îstînaf bê di bê re bên hûvirê tên. Taban em di biryarê de em muşareke dikin, munaqeşe dikin ka biryar rast e ne rast e yanî muşareka ê kesê ku întîxab bî, ê ku milet hilbijartî gerek di mehkemê de hebê ew jî rûnêvar e û dîraseta ew ê bikê a biryarê bikê. Gelekî spas, kêfxweş bûm. Ser çavên, ser çavên. Ser çavê te sax bin Kemal Hec Xelîl, dadwerê Kurd û endamê Encûmena Rêveberiya Bajarê Malmo yê Swêdê. Zor spas.